Danasîna mirovan zehmet e û danasîna nivîskarekî wê zehmettir be. Di dewsa danasînê de xwenasîn wê baştir be, nexasim ku ew kesayet, nivîskar, wergir, helbestvan be. Gelo Brahîm Xelîl kî ye? Bi rastî wek te got zehmetî ye. Çawa însan karibe xwe xwe danasîn bide bê ez filan xwe bihesirîne. Yanî xwe firebûna însan û cihê cihêrengiya însan ku karibe ez filan kes im ya ez filan tişt im bê hesirandin di navekî ya tiştekî de. Lê kesek min ji vî beledî ji vê axê Kesek min ji vî beledî û ji nifkê di xwe li Rojhilata Navîn dît, xwe li Sûrî dît, xwe li Hesekê dît. Brahîm Xelîl mamosteyê zimanê Ferensîs û zimanzaneke Kurd û Erebî ye. Ew yek ji kesên ku berevaniyê ber perwerdeya bi zimanê Kurdî dike. Sira'a hewiyê, nîza'a hewiyetê, nas yanî pirsgirêka hewiyetê a ku bi meror çêdibe wek kesekî Kurd li vî welatî bêtir Unsuriyeta ku çêbû ji aliyê siyasetê û ji aliyê rejîmê bêtir wê tekîd dikir. Belkî heger ev unsuriyeta ha nebûwa, ev ev tundiya ha dijî dijî miletê me nebûwa, dijî zimanê me nebûwa, belkî vî tijayê neçûba me jî. Lê ev heya çêbû, ev li fi'lê ha çêbû, red fi'lek çêbû. Em ê wê ziman tepeser bikin, pêr ziman kin, ziman qir bikin, ziman nehêlin. Em ê ji aliyê xwe din em ê ziman zindî bikin, em ê ziman vejîn, em ê ziman hey bikin, em ê ziman bihêlin ku bibe zimanê ê wêjeyê û ê zanistê jî û em ê ji bedêla şûna pelekê em ê hezar pelî pê binivîsin û em ê pê daxin. Bi wek şûrê ku divê tu xwe isbat bike, tu hewiyeta xwe derxi. Nabe ke ez qir bibim vî welatî. Ber erdê min e, ez am axa min e, erdê min e û zimanê min e. Gerek ez beşdar bim ku ez bihêlim, zindî bihêlim. Wek erkekî, wek muhimmakê bû. Bijartina cihê jidayikbûnê ne pêkane ye, lê ew cî bi salan dibe nasnameya wî kesî û dema kes afirîner be ew bi xwe jî dibe perçak ji nasnameya cihê xwe. Brahîm Xelîl li bajarê Hesekê di sala 1972 wan de ji dayik bûye. Hesekê di hişdanka wî de cih girtiye. Ji hişê wî di her nivîsekê de cih digire. Mîna ku bibêje nivîskar ji cihê xwe û li ser bingeha cihê xwe dibe cîhanî. Çiqasî bi li ser xwe bi taybetî binivîse ku hevqasî yan ku li ser xelkê nenivîse. Hin cih hene zarokê vî welatî ne rûdên ser jiyanekê li li 2000 3000 kîlometre dûrî wî ser wê dinivîse. Çima ser jiyana xwe ya ku tu tê de yî nav behsa xelkê xwe yê ku tu nav wan de dijî nakî. Behsa xelkê xwe bi xwe bik. Çi kesê nivîskarê yê ku gihan asta navnetewî û cîhanîtiyê ew kesê ew kes bûn yê ku li ser xelkê xwe û li ser gundê xwe nivîsîne, ser bajarê bajarokê xwe yê biçûk nivîsîne heta karîbûn ku derkevin bi ber navnetewiyetê de. Em karin wek nimûne bêjin Necîb Mehfûz. Ji bo bernama Heftreng, Zana Omer, Dengê Amerîka, Hesekê.